Beriya 108 salan ev xanî li gundê Hîmo yê Qamişloyê hatiye avakirin. Bi saya niştecihê wê Fîxan Hîmo heya niha li dar e. Lê belê ne tenê xanî tê parastin. Di nava xanî de jî bi sedan amûr û alavên kevneşopî parastîne. Ev xanî me kir wek muzexaneyekê, amûrên em bêjin ê kurdî û hem jî ê çandin dijî me tê kom kirin. Armanc jî jê parastin û şîrovekirina dîroka em bêjin çanda kurdî. Di muzexaneyê de amûrên kevn yên çandinî, avahîsazî, sewalvanî û gelek amûrên ku di malan de dihatin bikaranîn hene. Ne tenê amûrên çanda Kurdan, lê belê amûrên çanda hemû gelên û pêkhatên vê herêmê. Nemaze weke Cihû û Xiristiyanan jî. Beşê em bêjin nav malî hene, beşê çandiniyê hene, em bêjin beşê cotkariyê ku civak cotkariya xwe bi va amûra dikir. Beşên hene em bêjin ê jinan e, beşên hene ê bi zilama bi girêdan, yanî her beşek û bi tiştekî bi girêdaye. Fîxan sala 2004an dest bi lêkolînê li ser wêje û çanda Kurdî kiriye û di sala 2011 de ev muzexane li mala xwe vekiriye. Hêviya Fîxan ew e ku muzexaneyekê li ser asta herêmên Kurdên li Sûriyê veke û bang li aliyên peywendîdar dike ku alîkariya wî bikin da ku vê xewnê pêk bîne. Ku kesên derve tên vir lêkolînê dikin, çanda Kurdî em bêjin kom dikin û ji xwe re dibin û ê me morîka xewê di guhê me de ye em razayîne. Zana Umer Dengê Amerîka, Qamişlo.